Bandora daketina buhaya lêreya Sûrî li bajarên Rojava û bazarên wê balkêş e. Tevger kêm e, piraniya firoşgehan girtî ne û nerazîbûna welatiyan jî diyar e. Enes Ebdurehman yek ji xelkên bajarê Amûdê ye û ji heyama 26 salan ve di warê firotin û kirîna caw û pertel de kar dike. Enes dibêje ev cara yekemîn e ew bazara bajarê xwe bi vî şêweyî vala dibîne û eger buhaya lêreyê cîgir nebe eger heye ku bazar bi temamî were girtin. Ji do dê dolar bi 10,800 bû, bi 900 bû. Îro va ana qala sê û nîva dikin. Yanî em na li heq in ez ana bi dolara difiroşim, dihesibînim. Ez heya ez herim bikirim ez wê bixesim. Ji bo wilo elem difiroşim. Ê me em kar em îcbarî mê vekin bo şixulê alemê li cem em kar dikin yani em nagirin inşallah em nagirin inşallah. Digel daketina buhaya lêreya Sûrî hejmarek mezin ji firoşgehên Amûdê hatin girtin. Her wiha hin pere guhêr, kirîn û firotina dolar rawestandin. Gazinên xelkên bajêr roj bi roj zêdetir dibin ku dibêjin diva bi aliyên berpirs sînorekî ji buhaya pêdiviyên rojane re deynin yan jî ew ê neçar bibin ku koçberî welat bibin. Ema têr nan dixwin. Bi xwedê. Ez bê henek ji te dibêjim ha. Nanik ewil bûyî 200 waraqî ma. Ka çilo ba nibûyî xwe ma. Çi zarokê me xwedê her mehkê dima 100 dolarî ji min Kurdistanê ji min dişîne em xwe pê xwedî dikim xwedê. Çi xwedî dikim ma. Ser zarokê me. Ne ji wan Qur'ana tine bixwin. Ji ber daketina buhaya lêreya Sûrî gî îro yek dolarê Emerîkî nêzî 3500 lêreyan tomar dike, Rêveberiya Xweser şaneyeke krîzê ji bo şopandina rewşa aborî ava kiriye. Her wiha komîteyên çavdêriya bazaran jî hatine avakirin. Lê tevî wilo welatî dibêjin ku çavdêrî tune ye û rêveberî nikare tu guhertinê çêbike. Lava Esad, Kurdistan 24, bajarê Amûdê.